Dubare silav bînerên me li ser her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê ku piraniya xwe Kurd in, lihevkirinek hate îmzekirin. Ev lihevkirin di navbera meclisa her du taxan û komîteyek ji şandeya desthilata Şamê de pêk hatiye. Lihevkirin demkiye hetanî ku komîteyên her du aliyan bigihîjin encamekî yan jî çareyekî daîmî. Him Wezareta Parastinê û hem jî asayîş wê berpirsên parastina her du taxan bin. Hemû bend ji holê radibin û tenê asayîş li wê derê dimîne. Her wekî saziyên xizmetgozarî, şaredarî, meclisê wan taxan mîna xwe dimînin. Yanî bi kurt û kurmancî mirov dikare bibêje statoya taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê weke xwe dimîne. Ev lihevkirina ku pêk hatî di encama lihevkirina di navbera Qesedê û desthilata Şamê ku beriya niha hatibû îmzekirin de. Ev lihevkirina ku pêk hatiye ji 14 xalan pêk tê. Em ê niha di vê nûçeya xwe de bi awayekî berfireh derbarê wê de nas bikin. Îro derbarê rewşa taxên Şêx Maqsûd û Eşrefê yên Helebê lihevkirin pêk hat. Meclîsa Sivîl a taxên Şêx Maqsûd û Eşrefê yên Helebê û Şandeya Desthilata Şamê ya ku ji aliyê Serokatiya Desthilata Şamê ve hatiye erkdarkirin, li ser rewşa her du taxan peymanek îmze kirin. Peyman ji 14 xalan pêk tê û hat diyarkirin, ev peyman encama lihevkirina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Desthilata Şamê de ku hatibû îmzekirin e. Xalên peymanê wiha ne, Yek, Taxên Şêx Maqsûd û Eşrefî yên ku piraniya şêniyên wê Kurd in, di aliyê îdarî de girêdayê bajarê Helebê ne. Parastin û rêzgirtina ji taybetmendiya civakî û çandiya şêniyên her du taxan ji bo xurtkirina jiyana hevbeş a aştiyane mijareke girîng e. Dido, Ev lihevkirina demkî wê heta lihevkirinekî domdar a ji aliyê komîteyên hevbeş ve di pratîkê de be. Sisê, Wezareta Hundirîn û Hêzên Ewlekariya Hundirîn berpirsyariyên parastina şêniyên her du taxan in. 4. Ji bo ewlehî û aramiya şêniyên her du taxan, çek di nav taxan de tên qedexekirin û têne di destê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên girêdayî Wezareta Hundirîn dimînin. 5. Heta ku rewşa her du taxan aram bibe, ax ji ser rêyên giştî tê rakirin û rebendên kontrolê yên sereke di destê Hêzên Ewlekariya Hundirîn de dimînin. 6. Hêzên leşkerî bi çekên xwe ji her du taxan ber bi herêma Rojhilatê Firatê ve vedikişin. 7. Li taxa Eşrefiyê û li taxa Şêx Maqsûd du navendên hêzên ewlekariya hundirîn tên vekirin. 8. Tevgera çûn û hatinê ya şêniyên her du taxan nayê astengkirin, nabe kesekî ku destê wî bi xwîna Sûriyan nebûye were girtin. 9. Ji bo hêsankirina tevgera çûn û hatinê di navbera Helebê û herêmên Bakur-Rojhilatê Sûriyê de komîteyek tê avakirin. 10. Ji bo pêkanîna vê lihevkirinê li her du taxan komîte tên avakirin. 11. Hemû saziyên sivîl ên her du taxan bi saziyên sivîl ên din re dixebitin û bê ku cudahiyê bixin navbera taxên Helebê bi riya şaredariyên Şêx Maqsûd û Eşrefiyê alîkarî didin saziyên din. 12. Girtiyên her du aliyan tên berdan, hemû dîlên ku piştî rizgarkirinê hatine girtin bi hev tên guhertin. 13. Nûnertiya her du taxan bi awayekî giştî û wekhev di Meclîsa Parêzgeha Helebê de, di Odeya Bazirganê û hemû qadên din de li gorî qanûnan tê kirin. 14. Saziyên xizmetguzarî, rêveberî, perwerdehî, şaredarî û meclîsên xwecihiyên her du taxan heta pêkanîna lihevkirinekî domdar ji aliyê komîteyên hevbeş ve wekî xwe dimînin.